Desteya bilind dan ustandinan ya opozisyona Sûriye hîn navên dawiyeyên Kuwê de dan ustandinên Cinêv 18 bejdar bibin eşkere nekiriye. û tenê hatiye zanîn ku 18 endamok henûnerên pêkhateyan wê li Cinêv 8 kom bibin. Li gorî zanyariyên arke ku li Cinêvê wê 18 endamok henûnerên pêkhateyên opozisyonê wê kom bibin ku yek ji wan Kurd e. Her li gorî agahiyan ku îro desteya bilind ya danûstandinan wê li Cinêv kom bibe û wê navên endamên xwe yên ku wê bejdarî danûstandinan bibin destnîşan bike. Û ji aliyê xwe ve nivîzgeha ragihandinê ya desteyê ragihand ku lîsteya ku ji 5 kesî hatibû ragihandin. Wek desteya rawêjkar bo desteya bilind ya danûstandinan hatin destnîşankirin. Ji aliyekî din ve cêgirê serokê desteya danûstandinan Xalid El Mihamîd got. Krêza Sûriye bi bê careyekê siyasî giştî nayê çareserkirin û eger heye Kongreya Sûçiyê di meha bê de were li darxistin. Xalid El Mihamîd ji Kanal Al Arabiye ragihand ku rola welatê Siûdiyê bi amedebûna Adil El Cebir di Kongreya Riyad û de gelek erênî bû û bi amedebûna opozisyona Sûriyê gehiştin Platforma Sûriya ku wê di Kongreya Cinêv 8 bejdar bikin. Kongreya Cinêv 8 sibetê li darxistin û ji aliyê xwe ve Encûmena Niştimaniya Kurd bang li revenda Kurdî kiriye ku xwepêşandanekê li pêşiya navenda Cinêv 8 derkevin. Ew xwepêşandan ji bo çespandina mafê Kurdan di Destûra Sûriye yanû de ye.